بسم الله الرحمن الرحيم. Evrûke bi alehiya Xwedê sohbeta me dê li dor Hemzeyî bet. Babê Umarey şêrê roja Bedrê û Uhudê Seyidê Şehîda Hemzeyê kurê Ebdulmutalibê Qureyşî şêrê Xwedê û Pêxemberî silav lê bin. Li destpêkê pêtiviye em wê malê bideyne nasîn ya ku ev şêre lê mezin bûy da dîmen li ber çavêt me pitiriyê rohn û aşkera bit. Hemze kurê Ebdulmutalibî ye. Ebdulmutalib û navê wî yê durust Şîbe ye, kurê Haşimî ye û navê Haşimî yê durust Emr e û Haşim kurê Ebdmenafî ye û Ebdmenaf kurê Qusey ye. Ev binemala êkiş binemalêt şerîf û maqûl bû êt nav qebîla Qureyşiya da ku êkiş mezintirîn û navdartirîn qebîlêt Ereba bû û li nîva Cezîra Erebî li bajêrê Mekehê dijiya. Haşim ew ê binemala Haşimiya ep wî ed ête navkirin her çende biçîkê çar bira bû jî, belê li ser demê xwe êkiş pêşkêştirîn zelamêt Qureyşiya bû, jinka wî Selma ji bajêrê Yethrîbê bû, ew ê piştî hingî navê wî bûye Medîne. Li demekî bo bazirganiyê derkefte Şamê. Haşim. Derkefte Şamê, jinka xwe ewa hingî ep biçîkê xwe yê nexrî ya giran e digel xwe bire mal baba wê li Yethrîbê û ew çû Şamê. Çû belê nezivirî, li Şamê mir. Jinka wî li Yethrîbê li mal babê biçîkê xwe yê nexrî dana û navê wî navê kurê xwe kire Şîbe. Deh sala Şîbe kurê Haşimî li nik xalêt xwe ma û demê jiyê wî bûye deh sal, mamê wî Muttalibê kurê Ebd Menafî hatê û digel xwe zivrande Mekehê. Roja her du gehiştîne Mekehê Muttalibî birazayê xwe yê deh salî li pişt xwe siyar kiribû. Xelkî pisyar jê kir, Eve çi zarok e digel te? Ewî got, Ebdê min e. Îna xelkê Mekehê gote Şîbey Ebdilmutalib. Mutalib êkiş mezintirîn êkiş mezinêt Qureyşiya bû û tiştê ew bi ser hemî mezinê dî et êxist ew bû sîqaye, avdana heciya, û rîfade, dana xwarinê bo heciya, û parastina Ke'bê. Ev her du mensibe di destêt Mutalibî de bûn û ev her du mensibe jî di çavêt Ereba de gelek mezin bûn. Piştî Mutalib mirî birazayê wî Şîbe yan ku Ebdilmutalib cihê wî girt û çunkî mirovekê eqildar û zîrek û xêrxas bû zî hate pêş û nav û dengêt wî di nav Qureyşiya de ne di nav Qureyşiya bi tenê de belkî di nav hemî Ereba de belav bûn. Tiştê şemiya mezintir çêbûyî li ser zemanê Ebdilmutalibî yê ku ew pitir çavêt xelkê Mekehê de mezin kirî kolana bîra Zemzem bû. Zemzem ew bîra avê bû ya Xwedê bo Îsmaîl pêxemberî silav lê bin peqandî berî zemanê Ebdilmutalibî bi çend sed saleka ev bîre bin ax bibû û kes bi cihê wê nedikeft. Carekê Ebdulmutalibî di xewnê de dît, hindeka di gotê here filan cihî bikole dê bîr lê derkevit. Û wisa çêbû. Û demê wî bîr derê xistî û kolay av jê za û wî ep ava vê bîrê hecî avit dan. Piştî ev tiştê hinê teb'an piştî Ebdulmutalibî kirî, Ebdulmutalib çavê di xelkê Mekehê de gelek mezin bû û îna pêş. Ebdulmutalibî pitir ji jinkekê îna bûn û eyalekê bûş hebû, 12 kur ed gel şeş kiça. Kurê wî yê ji hemiya mezintir El-Harith bû, lew ed gotinê Ebûl-Harith, û kurê wî yê ji hemiya biçîktir Ebbas bû. Yê dîtir eve bûn, Ez-Zubeyr, Zirar, Ebû Talib û navê wî yê durist Ebd Menaf bû, Ebû Leheb û navê wî yê durist Ebdul-Uzza bû, El-Muqewwim, Ebdul-Ke'be, Hecl, El-Xeydaq, Ebdullah, Hemze. Û kîçêt wî eve bûn, Erwa, Berre, Umeyme, Safîye, Atîke û El-Beyza. Eve 18. Û ji van 18 e bi tenê sêya bawerî Pêxemberî silav lê bin îna bû û ji sehabîya ed êne hijmartin. Ew her sê jî eve ne, Hemze û Ebbas û Safîya. Ji mamêt Pêxemberî silav lê bin bi tenê çar gehiştbûna zemanê pêxemberîniyê. Duwa bawerî pê îna bû Hemze û Ebbasî û duwa bawerî pê ne îna bû li ser kufrê mirbûn, ew jî Ebû Talib û Ebû Leheb bûn. Nika pitir dê xwe nêzîkî ka kilkê babetê xwe keyn ku Hemze ye. Hemze me gotî kurê Ebdulmutalibê kurê Haşimî ye. Dayika wî navê wê Hala ye, keça Uheybê kurê Ebdmenafê kurê Zuhre ye. Dayika Hemzey dotmama Amîna keça Wehebê kurê Ebdmenafî ye. Yanî dayika Hemzey û dayika Pêxemberî silav lê bin dotmamêt êk yê tişrasta bûn. Hemze li Mekehê bibû çar sala berî Pêxemberî silav lê bin. Û Thuweyba ya ku cariya Ebû Lehebî bû, evê jinka he şîr şîrê xwe dabû Hemzey. Û çunkî her vê jinkê ku Thuweyba ye, piştî hingî şîr dabû Pêxemberî jî silav lê bin, Pêxember û Hemze herdu et bûne birayêt êk yêt şîrî. Hemze et mala babê xwe Ebdulmutalibî de mezin bû. Û ji wî fêrî zîrekî û eqildariyê bû. Serûberê bi xudankirina wî bi berfirehî me nezanîne. Belê tiştekî aşkera ye ku ew jî wekî hemî zarokêt ser demê xwe her ji biçîkatiyê fêrî dilmikumiyê û fêrisiyê bibû. Çimkî cihek û demekê wekî wî cihî û demî yê Hemze lê jiyay, zelam ji hemî tişta pitir yê hewceyî egîdiyê bû da ku xwe û kes û karêt xwe yê ku li dorûberêt wî biparêzit. Ji bilî zîrekiyê Hemze fêrî merdîniyê û azmanrehwaniyê jî bûbû. Û ev çende ya ecêb nîne eger em li bîra xwe bînîn ku Hemze kurê Seyîdê Qureyşiya bû û di mala wî ya xanedan de mezin bûbû. Gava Ebdulmutalib mirî kurê wî Hemze yê 12 salî bû. Û her çende kurêt Ebdulmutalibî û bi taybetî Ebû Talibî bihayeke mezin di nav Qureyşiya de hebû jî, belê kesekî ji wan nedişiya bi duristî cihê babê xwe bigirit û meziniya Qureyşiya çendekê ji dest wan derkeft. Hemze û birayê wî Ebas û birazayê wan Muhemed silav lê bin, ed êk emr de bûn. Her êk du sala şêdî mezintir bû. Lew pêk ve hatibûne bi xudankirin. Û divê tu ji bîr nekeyin, çunkî Muhemed silav lê bin ê tîmekê paşbab bû, bapîrê wî Ebdulmutalibî ew bir bû nik xwe bi xudan dikir û ji kurêt xwe pitir çavê xwe didayê. Heta jiyê Hemzeyê ji 44 saliyê borî jî çi pêzanit berfireh, pêzanînêt berfireh me ji jîn û serpêhatiya wî nezanîne. Tiştê hatiye zanîn bi tenê ew bûye, Hemze mirovekê zêde zîrek û sekvan bû. Siyar bû, siyarekê wisa bû kes ji Qureyşiyan netişiya destê wî bigiret. Pitir demê xwe li deştê û çol û beyara diborand. Diçû nêçîrê û li êvara direng demê dizivrî yekemîn car dihate Ke'bê, tewafa xwe dikir, paşê diçû mala xwe û li roja dî serê siharê radibû diçû nêçîrê. Lew Hemze di nav xelkê Mekehê de bi nêçîrvaniyê hatibû niyasîn û heta heddekî jî ew ji xelkî yê dîr bû û piştî hemiya şinî wî tişt dizanîn. Yekemîn car dîrokê dergeh bo Hemzeyî iltaq kirî û navê wî li ser berperêt xwe aşkera nexşandî, li sala duwê bû piştî hinartina Pêxemberî silav lê bin. Hingî jiyê Hemzeyî 46 sal bûn. Roj rojeka dîrokî bû. Ne bi tenê bo bajêrê Mekehê, belkî bo gişt dinyayê. Ew du sal bûn Pêxemberî bo Muhemmedî silav lê bin hatî. Ed du sala dan nêzîkî 38 mirova ji jin û mêra biçîk û mezina bawerî bi dînê nî îna. Pêxember silav lê bin û hevalêt xwe li mala El Erqem û binû Ebîl Erqemî bi dizî ve komit bûn. Rojekê pêxemberî û hindek sehabî pêxember û hindek sehabî derkeftine Ke'bê. Ebû Bekir di nav xelkî de rabû ve bi dengekê bilind axift, yanî xutbek bi wan xwend û ji xelkî xwest bêne di Îslamê de. Û ev xutba Ebû Bekirî tête hejmartin yekemîn xutbe bi rengekî aşkera di dîroka Îslamê de diête xwendin. Kafirêt Qureyşiya dîn bûn. Çawa mirovek biste biket û li nik wan daxwazê biketin ku xelk dînê bab û bapîra bihêlin. Eva çênabit. Rabûn bi misilmana werhatin û her êkî ji layê xwe ve dirb weşandinê û axiftinê dikirêt û seqet gotinê. Yê ji hemiya pitir tûşî nexweşiyê bûy Ebû Bekir bû. Pitir ji wan bi Ebû Bekirî werhatin û hind bi Ebû Bekirî dadan heta dirêj kirî erdî û Utbet ibn Rabî'e çû ser zikê wî û her li ser û çava da heta welê hatî kesê difna wî ji riyê wî cuda nedikir. Gava îcaxa Ebû Bekirî. Ku babkê Teymiya bû ji Qureyşiya. Bi vê çendê zanî di hewara Ebû Bekirî hatin û ew ji bin dest û pêt xelkê îna derê û bire mal. Hingî Ebû Bekir yê dilgirtî bû û ezman lê şikest bû. Teymî çûne Ke'bê û gotin hema tiştekî li Ebû Bekirî hat em dê Utbey pêş wî ve kujîn. Here li wê rojê Ebû Cehlî gelek gotinêt pîs û kirêt gotine Pêxemberî jî silav lê bin. Misilman bi birînêt xwe ve zivrîne malêt xwe, ser boreka nexweş û giran bû, belê ya bê fayde nebû. Du faydêt mezin di vê derketinê de hebûn. Ya yekê xelkê Mekehê hemiya zanî ku misilman yêt welê hatîn, bişin bêjin em jî yêt heyn û her careka heqî şiya bête meydanê bila li ber çav bişkêt jî dê ya serkeftî bit. Ya duyê Egîdê binemala Haşimiya ku Hemze bû hate rêza misilmana. Çawa? Li êvara wê rojê ya ku misilman bo cara êkê derkeftîne Ke'bê û bi destêt kafira hatîne qutan Hemze ji nêçîra xwe zivirî. Wekî edetê wî her roj berî şîrê xwe bidanit û tîr û kivanê xwe ji milê xwe veketin, hat qesta Ke'bê kir. Ew cihê berî hingî bûye meydana xulêkdanê. Hemze li dor Ke'bê zivrî, tewaf kir û çû qesta mala xwe kir. Bi rê ve mirovekî xwe pê ragihand û gotê, Ebû Umare, dê kî ve çî? Hemzeyî got, Dê çime mal. Gotê, Te zaniye evro çiyê çêbûy? Got ne, çi çêbûye? Gotê Ebûlhekemî, mexseda wî pê Ebû Cehil bû, Ebûlhekemî gelek gotin û axiftinêt seqet û kirêtî yêt gotîna birazayê te Muhemedî. Ew çawa? Got belê, hal û meselêt wan eve bûn. Hemzeyî rêka xwe guhart. Zivrî ve Ke'bê. Çimkî wî Ebû Cehil berî hingî li wêrê dîtbû. Hemze bi jor keft, dît Ebû Cehil û hejmareka dî ye ser û girgirêt Mekeyê li Darun Nedwa et rîniştîne. Hemze rast bi nik Ebû Cehilî ve çû, xelkê dîwanê hêbetî man, demê wan dîtî Hemzeyî kivanê xwe ji milê xwe vekir û rakire ve û li serê Ebû Cehilî da heta xwînê tê havêtî. Ebû Cehilî xwe te'l û tirş kir. Hemzeyî gotê, Welê hat tu xebera bêjiya birazayê min, Eger tu zelamî, rabe li min bizivirîne. Hindek mirovêt Ebû Cehlî, ji Mexzûmiya, rabûn da bêne Hemzey, Ebû Cehlî gote wan Ebû Umarey bihêlin, bi rastî min axiftinêt kirêt gotbûna birazayê wî. Hindeka gote Hemzey diyar e tu jî yê xiriyay, yanî yê çûye ser dînê Muhemedî. Hemzey hin dît ji devî derkeft û got belê kî dê min men'e ket û zivirî mal. Wê şevê hemî Hemze yê dudil bû. Eve min çi got? Axirî ez neçûyme ser dînê Muhemedî. Çawa min wa got? Çawa dînê bab û bapîrêt xwe bihêlim û biçime dînekê nîda? Ne, ez dînê xwe nahêlim. Belê pa min di nav mezinêt Qureyşiya de hemiya got ez ê misilman bûyim û nike ev suhbete li bajêrî hemiyê belav bûye. Şerm e bo min ez li gotina xwe lê vebim. Bi vî rengî Hemze digel xwe kefte danûstandinê. Spîdê biryar da neçite nêçîrê, rabû karê xwe kir û qesta wî cihî kir yê birazayî wî lê hindeka gotê yê li mala Erqemî. Hemze hate nik û gotê biraza, ez yê keftîme di karekî de niza dê çawa xwe jê derêxim. Ez hez dikim tu pîçekê bo min baxivî belkî ez rêkekê bi xwe bibînim. Pêxemberî silav lê bin bersiva wî da û pîçekê bo axift, îna dilê wî fireh bû û şahde da. Keyfa pêxemberî silav lê bin û ya misilmana gelek pê hat û bi misilmanbûna wî Xwedê îslam û misilman serfiraz kirin. Eve wekî me gotî li sala duwê ji bî'thê bû. Demê jiyê Hemzeyî 46 sal. Piştî Hemze hatiye di Îslamê de ev sê roj e, li rojeka çarşembê Pêxemberî silav lê bin duayek kir ku Xwedê êk ji du Umera bînte di Îslamê de, Emrê kurê Hîşamî, Ebû Cehil, yan Umerê kurê Xetabî, çunkî ev her du mirove gelek di zîrek bûn. Li roja dîv de li pêşembê, demê misilman di mala Erqemî ve wan hin dît mirovekî hêl dergeh quta û hij hijand. Yekî di kona dergehê re berê xwe dayê, dît Umer e şîrê wî yê desta de, newêriya dergehî veket, zî zivrî û got, Umer e. Hemzeyî şîrê xwe rakir û got, Dergehî veke. Eger wî heqî bivit, bi xêr bêt. Eger ne, kuştina wî li ber me ya bi sanahî ye. Ew bû Umer bi jor keft û şahide da. Gava Umerî şahide day, Pêxemberî silav lê bine digel misilmana hemiya pêk ve bi dengekê bilind gotî Allahu Ekber heta dibêjin dengê wan bi ser xanî keft. Gava Umer ji mala Erqemî derkeftî li Mekehê hemiyê geriya û cihê çobayê digotî ez yê misilman bûyim. El serî çûnik xalê xwe Ebû Cehlî, gotê ez yê misilman bûyim û ka tu çi dikey jî bike. Paşî hate Ke'bê tewaf kir û çûnik mezinê di Qureyşiya û bi dengekê bilind şahide da. Hindek pê wer hatin, yek ji wan Utbe bû, ew ê berî hingî Ebû Bekir jî qutay. Umerî dest dayê Utbe dana bin dest û pêt xwe, çunkî Umer mirovekî zîrek bû. Utbe dana bin dest û pêt xwe û çû ser zikê wî û tiblêt xwe kire di çava ra û Utbeyî dikire hewar. Îna xelk hemî revîn û Utbe hêla desta da. Heta Umerî têr pê da dayîn, berda û zivrînik Pêxemberî silav lê bin û suhbeta xwe bo vegêra. Li wê nîvroyê Pêxember silav lê bin ji mala Erqemî derkefte Ke'bê, Hemze û Umer her du li berahiyê bûn, çû di Ke'bê ve li pêş çavê di kafiran nivêj kir û Hemzey û Umerî heresî lê digirt îna kesê newêriya xwe nêzîk bikin. Bi vî rengî Xwedê Îslam bi Hemzey û Umerî zal kir û misilman bi wan serferaz kirin. Û li roja Pêxemberî silav lê bin destîrî daye sehabiyê xwe ku derkevin, Gaziya xwe aşkera bikin, misilmana xwe kire du rêz. Rêza êkê Hemze li berahiyê bû û rêza duê Umer li berahiyê bû. Umer di gotineka xwe de dibêjit, Gava Qureyşiya ez û Hemze dîtîn, çi roja wekî wê rojê têk neçûn. Piştî Hemze misilman bûyî 11 sala li Mekehê mabû. Di van 11 sala de çi tiştê berçav di jîna wî de nîne, mirov behs jê biketin. Bi tenê pêtiviya bêjîn Hemze ji wan misilmanê tipihêz bû, lew kafira netişiya çi nexweşiya bigehînê û Hemze ji wan sehabiya nebû yê di mişext bûyîna Hebeşe. Û demê Qureyşiya binemala Haşimiye li geliyê Ebû Talibî dorpêç kirîn, Hemze jî êk ji wan bû yê hatîne muhaserekirin. Li sala sêzdê piştî hatina Îslamê, Pêxemberî silav lê bin destîrî da sehabiyê xwe ku ber bi Medînê ve mişext bibin. Hemze êk ji wan sehabiya bû yê dizî berî Pêxemberî mişext bûyîn û ya zanaya ku pîra Hemzey, dêka Ebdulmutalibî, Selma, Xelkê Medînê bû. Keça Emrê kurê Zeydê Xezrecî bû, seyîdê Benî Necar a. Hemze demê mişext bûyî jiyê wî 57 sal bûn. Hemze digel hindek hevalê xwe ji Mekehê derkeft û ber bi Medînê ve çû heta gehiştiye Qubayê, ew û Zeydê kurê Harîfey û Ebû Mersedê Xenewî û hindekê dî li Qubayê akincî bûn, bûne mêvanê Kulthum ibnul Hedmî û hindekê dibêjin Hemze li mala Es'ed ibn Zurarey mabû li wêrê heta Pêxember silav lê bin mişext bûyî û hatiye Medînê. Piştî Pêxemberî silav lê bin nizam il muaxat li Medînê danayt navbera muhacirî û muhaciriya de, berî ku di navbera muhacirî û ensariya de bidanitin, Hemze û mewlayê xwe Zeyd, Zeydê kurê Harîfey, her du kirine birayêt êk. Lew li roja Uhudê Hemzey wesiyet bo Zeydî kir. Pêxember silav lê bin li heyva Rebî'ul Ewelê gehişte Medînê. Piştî nêzîk 11 heyva û bi durustî li heyva Seferê ji sala duwê mişextî Pêxember silav lê bin bo yekemîn xezayê ji Medînê derkeft, ew dibêjinê Xezwetul Ebwa, di vê xezayê de alayê Pêxemberî silav lê bin yê spî bû û di destê Hemzey de bû. Piştî leşker zivriye Medînê bêy çi şer çê bibin û li heyva Rebî'ul Ewelê ji sala duwê mişextî Pêxemberî silav lê bin ser yek ya eskerî ji sî zalamêt muhacirî pêk îna û Hemze kire serokê wê û pilayê behrê ve hinert û dîrokvanê dibêjin Hemze yekemîn kes bû Pêxemberî silav lê bin ala kiriye di destî de û kiriye mezinê seriyekê. Xezaya duwê Pêxember silav lê bin pê rabûyî ew bû ya dibêjinê Xezwetu Buwat di vê xezayê de ala di destê Se'edê kurê Ebû Weqasî de bû. Di xezaya siyê de Xezwetul Eşîre ew li heyva Cumadîl Ûla ji sala duwê çêbûyî alayê Pêxemberî silav lê bin careka dî di destê Hemzey de bû. Roj û heyv çûn, heta bûye Remezan ji sala duwê. Çend rojekî ji Remezanê borîn ew bû pêxember û 300 û tiştek ji hevalê xwe derkeftine Bedrê. Alayê Pêxemberî silav lê bin yê mezin yê spî bû destê Mus'abê kurê Umeyrî de bû û du alayê diyê reş û biçîktir jî hebûn yekê destê Îmam Elî de bû û yê dî di destê Se'ed bin Mu'azî de bû. Şêrê Xwedê û Pêxemberê wî Hemze yekê ji wan fêrisa bû yê derkeftîne Bedrê. Bi rê ve Hemze û Zeyd û du mirovê dî pêk ve heyştirekê digel bû, herêk bênekê lê siyard bû. Li hevdeyê Remezanê leşkerê misilmana û leşkerê kafira li nêzîkî kaniyê di Bedrê gehiştine êk, berî roj ava bibit mesele bi dîmahî hat, ref kefte nav rêzêt kafira. 70 kuştî û 70 êxsîr mane li meydanê û hejmareka neya kêm ji kuştiya ser û girgirêt wan bûn wekî Utbey û kurê wî Welîdî û birayê wî Şîbey û Ebû Cehlî û Umeyey û gelekê dî. Û ji tiştê gelekê belav e û ya eşkere ye ku êkemîn mirov hatiye kuştin li şerê Bedrê di şerî de piştî şer hatiye kirin, Utbe bû ew jî Hemzey kuşt bû. Gelek ji van kuştiya bi destê Hemzeyî hatibûne kuştin ji bilî Utbey jî. Çunkî li wê rojê bi duristî Hemzeyî da zanîn ku ew şêrê Xwedê ye yê qet tirs rêka xwe bo dilê wî nebînit. Ji wan yê ku Hemzeyî li roja Bedrê kuştîn mamê Cubeyrê kurê Mut'emî bû ew ê digotinê Tueym e. Cubeyrî beniyek hebû zêdeyê segvan bû bo havêtina rima e digotinê Wehşî, Cubeyrî gotê hema tu mamê Muhemmedî pêş mamê min ve bikujî ez dê te aza kem. Wehşî li ber hat. Li sala siyê demê kafirêt Mekkehê bo Uhudê derkeftîn, Wehşî ev derkeftine bi xwe bi delî ve zanî, e digel kafira derkeft ne ku de şerî bo wan biketin, ev e tiştek bo wî şole pê nebû, belê da Hemzey bikujit û xwe ji Ebdîniyê aza ket. Her du leşkerê li Uhudê gehiştine êk. Kafir 3000 bûn û misilman 700 bûn. Li destpêka şerî leşkerê kafira şikest. Ref kefte nav rêzêt wan û misilmana dabdîv. Paşî mesele dernişîv bû piştî hindek rimbazêt misilmana pişta leşkerî berdey û siyarêt kafira li pişt leşkerî zivrîn. 70 sehabî li wê rojê hatine şehîdkirin yekî ji wan Hemze bû, Wehşî soza xwe bi cih îna. Şer hêdî hêdî ber bi dîmahiyê ve çû mesele li ber her du laya berze bû. Kiyê bi ser keftî bû û kiyê şikestî bû, ev e meseleka aloz bû. Kî hatiye kuştin û kî maye sax ev e jî bi sanayî nedihate zanîn. Ji ber wan her du şilqêt mezin yê bi her du laya keftîn. Leşkerê misilmana li demekî xwe ji meydana şerî vekêşa û bi layê çiyayê Uhudê ve çûn, kafira hizir kir ev e revîn e. Hemî xir bûne serek û bi dilê xwe yarî bi xwe bi leşêt şehîda kirin, guhêt wan birîn, difnêt wan jê vekirin û zikêt wan dirandin. Û ev e karek bû Ereba bi çavekê gelekê kêm berê xwe dayê û bi fihêtî dizanî. Lew berî leşkerê kafira xwe ji meydana şerî vekêşit, mezinê wan Ebû Sufyan hate rasta misilmana û gazî kir, hindek tişt yê hatîne kirin bi dilê min nebûyîne jinkayê dikirîn. Û ev jinke hemî ew bûn yê li roja Bedrê mirovêt wan hatîne kuştin. Lew li roja Uhudê dilêt wan bi kuştinê bi tenê hîn nebûn, rabûn yarî jî bi leşêt kuştiya kirin. Piştî leşkerê kafira xwe ji meydana şerî vekêşayî pêxember silav lê bin e digel sehabiyêt xwe ji çiyayî hatine xwarê, da şehîdêt xwe binyasin û veşêrin û bizanin kanê kafira hindek êxsîr kirîne yan ne. Piştî bi ser cenazêt gelek şehîda hilbûyîn, pêxemberî silav lê bin got bo min el Hemzeyî bigeriyên. Piştî cenazê Hemzeyî jî hatiye dîtin, pêxember hate hindef, dîmenekê zêde dilêş bû, çavêt wî tijî rondik bûn û bi dilekê pir kovan ve got eger ji ber hindê neba ku Safiya xwişka Hemzeyî dê êciz bit û xelek dê çav li min ket min nevetşart. Paşî sîn xwar çî gava ew carekê şiya Qureyşiya dê kelexêt sîhiş wan wekî Hemzeyî lê ket. Îne ayet hate xwarê وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. الوی دەمێ پێغەمبەر و هەندێک سەحابی هەنداف جەنازی حەمزەی زوبەیر ئەدبێژتن مدیت سەفیە دەیکۆ من مەتە پێغەمبەری سڵاف لێ بن ئەش دیرڤە یەپ نک مەڤە ئەد ئێت یعنی قەستە جەنازی حەمزەی کرد. پێغەمبەری گوتە من هەرە بەراهیە نەهێلە بێت هەر وەکی پێغەمبەری نەتهێلە ئەو بێت و برای خوب ڤیڕەنگی ببینت. گوت ئەس چوومە بەراهیە دا نەهێلم بێت ئینەوێ پاڵێک من ڕادا ئەس پاش ڤەلێدام. من گوتێ پێغەمبەری یە گوتی یە گوتیە من نەهێلە بێت. گاوا من ئەف گوتنە گوتی ئەو دجه دا ڕاوستی ئەو گوت من یا زانی وان یە چل برای من کری. Ewa bi serê birayê min hatî tiştekê gelekê kêm e ku di rêka Xwedê de bête serê mirovî. Pêxemberî guh li dengê wê bû, zanî eve wekî hemî jinka nîne. Îna got rêkê bidenê. Hemze digel şehîdê dî li meydana Uhudê hate veşartin û demê Hemze şehîd bûy jiyê wî 59 sal bûn û sê eyel hebûn, du kur, Ye'la û Amir, û kiçek, digotinê Umame, hindek jî dibêjin navê wê Umare bû. Eyalê Hemzeyê her sê bê dondeh mir bûn. Cabirê kurê Ebdullahê Ensarî û bavê wî êkî ji şehîdêt Uhudê bû, dibêjitin ser zemanê Muawiyeyê, yanî nêzîkî 40 sala piştî şerê Uhudê, rêka avê di ser qebrêt şehîdêt Uhudê re hate birin, îna me kelexêt wan ji wî cihî veguhastine cihekê dî, me dît kelexêt wan ed durist bûn, tu da bêjî ed nivistîne. Dibêjitin merka êk ji me bi pê Hemzeyê keft xwîn jê hat. Di hedîseka durist de ya hatiye rîwayetkirin ku Hemze seyîdê hemî şehîdan e. Pêxemberî silav lê bin mamê xwe Hemze digel xarzayê wî Ebdulayê kurê Umeyma kiça Ebdulmutalibî ku dibite kurê meta pêxemberî di êk qebrî de veşartin.